Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, hûn tev de bi xêr hatin, ser sera û ser çavan re hatin vê weşana zindî, vê bernameya ha. Got înşallah Xwedê Teala îro jî bê erê destûr bide, em ê hinek ayetên pîroz ji kîtaba Rabbul Alemîn, kîtaba Rabbê xwe, ka bê Rabbê me dîsa çi emr û fermana li me dike, em guh bidine Mesaja Rebbê xwe ku em ji xwe re ders û îbret jê bistênin û em di heyat û jiyana xwe de em bikine nimûne û mînak. Gelî temaşevana beriya ku em dest pê bikin daxwaziya me ji we ew e ku hûn jî vê weşana zindî hûn bi hevalê xwe re parve bikin, hûn jî ji hevalê xwe re bişênin. Bila ew jî pê xeberdar û agahdar bibin ku xêra we jî înşallah pê bikevê. Ji sûretê Alî Îmran ayeta sed. Sûretê Alî Îmran ayet sed ka Rebbê me çi dibêje. Gelî temaşevana di Qur'ana pîroz de Di serê gelek sûreta de Rebbê alemê bang li bawermenda dike dibê Ya eyuhellezîne amenû Hey wanê ku we îman û bawerî aniya. Di serê hinek ayetan de Xwedê Teala dibê Ya eyuhennas Gelî mirova Banga wî li mirova hemû ye. Çi musliman çi kafir. Kî dibê bila bibê ferq nake. Hema ku mirov bê hema ku însan bê. Banga Xwedê ji hemû ba însana re ya eyuhen nas gelî mirova gelî însana. Û hinek ayet jî xusûsî banga wî ji ehlê îmanê re ye dibê ya eyuhellezîne amenû hey wanê ku îman û bawerî anîne bi min, bi pêxemberê min, bi roja qiyametê û bi kîtaba min, bi şerîeta min, bi qanûn û nîzama min bawerî anîne guh lê bikin. Êdî em dixwazin ku îro ayetine ku di behsa ehlê îmanê de ya, Xwedê Teala banga wî ji me ehlê îmanê re ya, dibe ya eyuhellezîne amenû ka em guh lê bikin bê ma Rebbê me çi emr û ferman el me dike.